Li herêma Efrînê roja Înê, desthilatên dagirkeriya Tirkî sê welatiyên Kurd û di nav wan de jinek, bi bihaneya ku berê li gel rêveberiya xweser kar dikirin, binçav kirin. Malpera Efrînpost ragihand ku îstixbarata Tirkî li bajarokê Cindirêsê hêrîş birin ser gelek malan û hejmarek welatiyên Kurd girtin. Ji nava girtiyan ev hatin naskirin, Ednan Erebo, Hesen Mehmûd Temmo û Sureyya Berekat a 63 salî û ta niha jî çarenûsa her sê girtiyan nediyar e. Duh duşemê jî li gundê Fafirtînê bi ser navçeya Şêrawa hêzên artêşa Tirkiyê hêrîş birin ser malên welatiyên Kurd û sê kes girtin. Kesên hatine girtin Ekrem Hisên, Mihemed Xalid û hevjîna wî Nazê Omer Ehmed û li gor jêderên xwecihî Ew jina hatiye girtin piştî çend demijmêran hate azadkirin. Lê du kesên din jî bo cihekî nediyar hatin birin. Piştre hate zanîn ku ew her sê kesên hatine girtin rastî êşkence û lêdanê hatin. Ji aliyeke din de malpera Efrînpost belav kir ku di navbera gundên Basûtê û Bircê de kargeheke madeyên bêhişker hate eşkerekirin û ji aliyê şirta eskerî ve hate desteserkirin. Bo vê mebestê, şirta eskerî hêrîş birin ser kargehekê bo berhemanîna hebên bêhişker di navbera gundên Basûtê û Bircê de. Ev kargeh ji aliyê Firqeya El Hemzet dihate birêvebirin. Lewra şereke çekdarî di navbera şirta eskerî û Firqeya El Hemzet hate pêkdadan. Li encamê şirta eskerî ew kargeh kontrol kir. Hejmarek ji endamên Firqeya El Hemzet birîndar bûn û bo nexweşxaneyên Tirkiyê hatin veguhestin. Li gor jê dera borî, ev kargeh bibû baregehek ji bo karên qaçaxjî, revandina mirovan û madeyên bêhişker di navbera Tirkiye û Efrînê de. Di bûyereke din de li navçeya Bilbilê, milîsên Siqûr El Şemel ên bi ser dagirkeriya Tirkî, berhemên bi hezaran ji darên zeytûnên ên koçberên Efrînê ku ji aliyê milîsan ve desteserkirîne, hatin talankirin. Çavkaniyan diyar kirin ku milîsan 700,000 darên zeytûnên yên xelkên gundê Ebîdanê, Zeytûnakê, Qurnê û Şêxurzê tevî ku ne dema çinînê ye, talan kirin. Her wiha milîsan mekbezeke fennî desteserkirî li gundê Ebîdanê ji bo berhemanîna zêtê ji zeytûnên dizînê bi kar tînin. Sergî Lavrov Wezîrê Derve yê Rûsyayê ragihand ku hizirên parçebûnê li Sûriyeyê nayên qebûlkirin. Wezîrê Derve yê Rûsî Sergî Lavrov li gel hevtayê xwe yê Misirî Semih Şikrî konferanseke rojnamevanî li Moskayê li dar xist û tê de behsa encamên civata xwe kirin. Bi sebareta rewşa Sûriyê, Lavrov got, Pêdivî ye ku Yekîtiya Komara Sûriyê ax û serweriya wê were parastin. Her wiha got, Hizirên parçebûnê nayên qebûlkirin. Her du wezîran çend mijarên din yên bi Sûriye û Lîbyayê re têkildar in û peywendiyên bazirganî û aborî jî gengeşe kirin. Li Tehranê paytexta Îranê, Husên Emîr Ebdullehiyan Wezîrê Derve yê Îranê bi hevtayê xwe yê Ermenî Ararat Mîrzoyan re civînek encam da. Piştre di konferanseke rojnamevanî hevbeş de her du wezîran li ser zêdekirina hevkariyê û vekirina rêyên transît di navbera her du welatan de rêkeftin. Derbarê bûyerên vê dawiyê yên li herêmê Emîr Ebdullehiyan got, Îro di vê konferansa rojnamevanî de em bi eşkereyî radigihînin ku em nahêlin hin navbeyinkarên biyanî bandorê li ser pêwendiyên Komara Îslamî ya Îranê bi welatên cîran re bikin, di nav wan de Komara Ermenistanê. Her du welatan di hemî warên aborî, siyasî, çandî û turîzmê de hevkariya xwe nîşan dan. Li San Donato Milanese ya li derdora bajarê Mîlano li bakurê Îtalyayê balafireke taybet li avahiyeke vala ket. Li encamê heşt sernişînên wê canê xwe ji dest dan. Bo vê mebestê jî karmendên hawarçûnê li cihê bûyerê hatin dîtin ku cihê bûyerê dipişkînin. Tê zanîn ku balafira biçûk ji balafirgeha Mîlano Lînê tê birê ket û berê xwe dabû girava Sardînyayê lê li derdora Mîlano kete xwarê. Pîlotê balafirê milyardêrê Romanî Dan Petersko, jin û kurê wî jî di vê bûyerê de canê xwe ji dest dan. Welatiyekî Romanî ku li Mîlano niştecih e, seredana cihê bûyerê kir, alayeke Romanî li ser stûnekî daliqand û mûmek jî pêxist. Angela karmenda restorantekê ya ku di dema vê bûyerê de li nêzî avahiya ziyangîhayê kar dikir, li ser bûyerê wiha got, Me teqîneke bihêz bîst. Me hizir kir ku êrîşeke terorîst be. Lê piştre xuya bû ku balafirek ketiye û têkişkestiye. Piştre agir pê ket û me gazî agirkuj û ambulûsan kir. Duh derengê şevê xizmetguzeriyên hersê appên navdar, Facebook, WhatsApp û Instagramê bo nêzîkî 5 demjimêran hatin rawestandin û piştre dîsa dest bi kar bûn. Di vê derbarê de bi milyonan xelk ji xizmetguzeriyên Facebook, WhatsApp û Instagramê bêpar bûn. Her wiha kampanya Facebookê ku xwedanê her du appên din WhatsApp û Instagramê ye jî diyar kir ku ew dizane zehmetî heye bo gihîştina berhemên wan, lê xuya nekir sedemên rawestandinê çi ne. Kampanya Facebookê di Twitterê de li ser hejmara xwe ya fermî di malpera Twitterê de got ku ew dizanin hin kes di gihîştina app û berhemên wan de zehmetiyê dibînin. Her wiha got, Em kar dikin ku di zûtirîn dem de hemû tişt vegerînin rewşa asayî û em ji bo nerehetiyê lêborînê dixwazin. Kampanya Facebookê, sedema têkçûna teknîkî yan dema ku tê çaverêkirin da ku were serrastkirin, xuya nekir. Her sê appên navborî serê sibê roja sêşemê vegeriyan ser kar, piştî ku nêzîkî 5 demjimêran hatin rawestandin.